Koleja Taybeta Dicle Fırat'ı hem bi kualite xoya perwerde hem jî bi perwerde a zimanê dayîkê xwendekaran ber bi xwe radikeşîne. Li Bakurê Kurdistanê kêm karmen tene ku hem di mala xwe da hem jî di karê xwe da bi zimanê Kurdî de axive. Yek ji van karmendan jî mamosta Leyla ye. Ew 5 sal li Amedê di Koleja Dicle Fıratê da mamostatiya zaravê Kurdî kurmancî dike. درس کردی لور 2 ساعتا پکتی و 2 ساعتا yani تری زاروکا ناکه مخابن اف 4 سالم لور پرورده ددن و بو سالا 5 yani پیش روزی دم دخوازن کو درس کردی لگو وکا انگلیزی وکا فرانسزی yani زمان دنی زیادتر بنجبر کو کرمانج زیدن الودری Ajber pişaftın u xu pişaftine zaroken ku ji dew bavên xwe fêrî zaravê kurmancî nebûne bi saya vê kolejê fêrî zimanê dayîk edibin. برا gelekî dersê me bira bibe Kurdî pir xweş Kurdî em gelekî dersa Kurdî hez dikin. Ez li vir fêrê Kurdî bûm, Kurdî pir xweş e. Ez ji zimanê me gelek hez dikim. Roja zimanê dayîkê pîroz be! Di nav dersan de dersa zaravê kirmanckî wate zazakî tune bijî, xwendekar bi saya dersa kurmancî fêrî stranên zazakî jî bûne. Kavma tüpte meymana, ez arfınlika seyrana, çiçeka koya zingana, bav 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 bav. Ji sala 2012 û vir ve li Bakurê Kurdistan û Tirkiye, zaravên kurmancî û zazakî wekî dersên bijarde li dibistanên navendî tên xwandin. Ji ber ku xwestina weliya jî heye, em jorê sinifa pênca, pola pênca zimanê kurmancî didin. Heta niha xêncî zimanê kurmancî tu daxwaz çê nebû servan zimanê din wek zazakî, wek erebî. Li gor danê û amarên UNESCO'yê li cîhanê derdora 6-7 hezar zarave û ziman tên axaftin û zaravê Kurdî zazakî jî di nav de 2400 wan bi tunebûnê re rûbirû ne. Li Bakurê Kurdistanê metirsiya li ser zimanê Kurdî berdewam dike. Heta ku zazakî û kurmancî nebe zimanê perwerde û bazarê, diyar ev metirsî berdewam jî bike. Serkan İnce, Ruca û Amet.